Ev dem û hemû demê xweş be temaşevan û şopînerên Dirbêsiyê FM careke dî em li vegeriyan bi gotinên pêşiyên me. Ji xwe em hêvî dikin meha Remezanê bi xêr û bereket li ser we derbas bibe. Gotina me jor hazir kirî ji bo vê heftiyê jî dibêje, Meha Nîsanê meşka baranê. Ka em hev re em nerin bê gelê navçeya Dirbêsiyê çi wateyê dinin vê gotinê bi me re bin. Merhaba xaltî. Ehlen û sehlen ser çava ehlên baş im tu sax bi Rebbî hûn sax bin saxiya we. Te ra silav em dikarin te nas bikin. Xezalê Qîza Mihemed ji Qulan. Tu ji gundê Qulan î? Eh. Çandinî cem we çawa ye? Çandinî wela tune yî. Tune yî? Na wela. Hayîn bes baran barana Nîsanê bê wê çandinî baş be. Ji xwe gotina pêşiyê me jî ser vê baranê. Dibêje meha Nîsanê meşka baranê. Meşka baranê meha Nîsanê dibê çipik tên bi kîstanî yanî her baran tê zad bêtir çêdibe. Wextê baran neyê zad jî tune yê. Yanî barana a Nîsanê tê gelekî pêdayê heye. Ev pêdayê gelekî heye. Ji mehê dinê bêtir e. Meha Nîsanê meha baranê yî, meha pêdê yî, meha genim. Yanî mûsim li ser wê çêdibe. Bes wextê ku Nîsan baranê yê zad jî çênabe. Saet xweş bi xatî. Ehlen û sehlen ser çava. Merhaba xaltî. Ehle û sehle. Çawa yî? Sax bi ya. Karin te nas bikin. Hê? Karin te nas bikin. E. Navê te? Navê min Beşîr e. Te xaltî? Mizgîn. Keçika wê yî? Na ez bûka wê im. Ser çava. Xaltî ez ê pirseke ji te bikim. Gotinek pêşiyê me yê, gotinek bav û kala yê. Vê meha Nîsanê meşka baranê. Me werê bêj. Mana wê yanî. Mana wê. Yani ew meha Nîsanê baran tê. Baran tê. Meşka baranê bê. Ê meşka baran yanî çi? Ezam yanî ev meh baran tê bes meşka wê. Yanî meha baranê meha Nîsanê meha Nîsanê meşka baranê. Yanî ew barana ku meha Nîsanê tê gelekî Berka wê heyî Erê fêda wê heyî şînkayî çêdibe tişt çêdibe fêdayê heyî meha Nîsanê a te xweştir ya wê. Merhaba xal. Ehlen û sehlen. Çawa yî? Ehlen û sehlen sax bin. Em dikarin te nas bikin xal? Ew ji me re dibên Ebû Reslan ez hemal im li vê de em rûnê. Ebû Reslan. Xal ez ê pirseke ji te bikim gotinek pêşiyê me yî. Gotinek bav û kala yî. Belê. Vê meha Nîsanê meşka baranê. Meşka baranê. Meha Nîsanê ew felen xeyratê wê pir in. Meha Nîsanê zad ji insan re ji tebîa re ji her tiştî re baş e. Yanî barana dê tê gelekî sûdê digihîne erdê. Eywa. Feyda wê ji insan re heye û ji tebîa re heye û ji zad re heye û ji her tiştî re. Saet xweş be. Ser çava ehlen û sehlen. Merheba xaltîkî. Ahlan ser çava gelekî bi xêr. Çayê xaltîkî. Û saxiya we û silametiya we elhamdulillah. Sax be. Hûn dikarin te nas bikin? Ez? E. Navê me Hidlayî. Ser çava xaltîka Hidla. Qîza Helîm, qîza Emşê, Casivî. Ser çava. Xaltîk ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiyayê. Gotinek bav û kalayê. Dibêje meha bar meha Nîsanê meşka baranê. Ê ev ji ewil de ev peyv heye meha Nîsanê barana meha Nîsanê meşka baranê dibê her çilkek wê bi kîsanê. Ê çi wata wê yê? Mana wê yanî hergi çipikek baran tê barana Nîsanê çawa li germê wê zêde yî. Yanî meha Nîsanê baranayê baranayê gelkî ji bo şandiniyê. Erê bine enha meha Adarê giş bi baran çû. Ge ev meha Nîsanê baran tê dinê yanî ew te'b giş Xwedê nek vala çû. Ev xweştir ya ehlen we sehlen. Merhaba xatî. Ya baba ehlen sehlen ser çawa. Sax bi Xwedê te. Em karin te jî nas bikin xatî ke. Nas bik ya baba elhamdulillah. Navê te? Navê min Fesla. Ser çava xaltîka Fesla. Xaltîkê gotina pêşiyê me dibê meha Nîsanê meşka baranê. Erê. Ê manayê çi? Ya bo manayê wele nizanim. Tu nizanî? Na. Ê ana meşk berê te dî ew dew dikilan, dew dişû û rûn dima. Ew meşk jê dibê. Îca wilo dibê meha Nîsanê meşka baranê. Ha meşka baranê. Yanî barana Nîsanê te gelekî fêda. Xêr xêr û nimet. Xêr û nimet. Ew wek tê dibêjin zibda Ji bo çandinî pir baş be. Erê. Erê saet xweş be. Ya te xweştir. Saeta we xweş be. Ehlen we sehlen gelekî ser çava ya mêvanê delalî. Merheba xal. Ser çavê mala û ser. Çawa yî? Baş e tu sax bî. Em dikarin te nas bikin xal? Asmê Xeraf im. Ji vir ji Dirbêsiyê? Ez ji Dirbêsiyê me. Ser çava xal. Xalo ez ê pirseke ji te bikim gotinek pêşiyê me yê, gotinek bav û kalayê. Dibê meha Nîsanê meşka baranê. Mehnayê çi yê wata wê? Ê bi xwe yanî ava Nîsanê heyvanê erdê heta heyvanê mastê. Di di bav û kalê me digotin digo wextê gava me heyvan peyda nekir ava Nîsanê me pê mast meyan bû şîr bû mast. Yanî bi xwe di Nîsanê di baran neyê çandinî tune yî. Yanî çi xwe zî baran di ziftanê dibê ji ber gê di meha Nîsanê de him dar dibişkivin, kulîlk çêdibin, zad dirêj dibin, movkê zad çêdibin. Yanî ava Nîsanê jêr heyvanek e. Yanî çi qasî di mehê dinê di baran wer lê meha Nîsanê baran neyê tedel çandiniyê wan tê. Çandinî tune yî. Wextê ki meha Nîsanê di baran neyê ji xwe mûsim tune yî. Ne simbil heyî û ne bayê xerbî û avî jî tune yî. Ji ber wilo wextê ki Nîsanê di baran tê him avî çêdibe û him jî dibe heyvan ji bo erd. Belê saet xweş bi xalê. Ser çava alo salan. Belê temaşevan û guhdarê me nî hêja li vê derê jî gera me li nav kolanê navçeya Dirbêsiyê bi dayî dibe. Ji xwe gotina pêşiyê me jî digot meha Nîsanê meşka baranê. Wateya wê jî dibêje ku barana di meha Nîsanê tê pir sûda wê ji çandiniyê re heye. Tevî ku meha Adarê baran pir tê dihat, lê meha Nîsanê hema baranek tenê were wê sûdayê pir ji bo zad hebe. Heta hefteya bê benda me bin gotinek pêşiya îno, niha jî em li wir dibêjin bi xatirê we û nerşad û bextewar bin.